Li Koreya Bakur gerekez ji bernakokiyên bi cîranên xwe nê Bakur re ku bûye sedema veqetandina malbatan ceribandinên navokî yên Pyongyangê û gelekî dibêndin jiyanekî dijwar ceribandine. Her gavek ya ihtimala aştiyek domdar hêviyan zêde dike. 솔직히 지금 저희가 분단 Tevî ku ev hevdîtina nefermî bû lê surprizek bû. Em kêfxweş bûn. Ez sêvî dikim ku di nîvgira ve Kuryayê da çekên navokî nemînin û em ê bikaribin wê yekê bo yekbûna welatê xwe yê perçebûyî bikarbînin. Lê hinek Koreyên Başûr dibêjin ku makebûna Amerîkayê tenê nû veda lehevhatin û yekgirtina du cîranan paş vedixe. Li gor baweriya min divê Koreya Bakur û Başûr gerekî goh nedin Amerîkayî û dikarin pirsgirêkên xwe bi xwe çareser bikin. Rexnegir civînê wekî civînek siyasî ya bo nîşandanê ya bê naverok binav dikin. Ez bawer dikim civîn bûyerek û bo nûveda hilbijartina Trump hat li derxistin. Li gor min serokmûn jî hewl dide ku ji vê civînê feyde bigire. Berbijêrê Demokratiyê bo serokatiyê Bernie Sanders ji televizyona ABC re got ku bo Amerîkayê diplomasiya rastîn pêwîst e. Bû min di rûniştina Trump ya bi Kim Jong-un ra li Koreya Bakur an ku li cihekî din tu pirsgirêk tune ye. Lê ez naxwazim tenê bibe wêneyekî firsendê. Bala tevahiya medyaya cîhanê li wir bû. Julian Castro dibêje ku kesê tenê ji civîna yekşemê feyda girtiye Kim Jong-un e. Têçûna vê cevînê bo Amerîka û hewalbendên me mezinkirina nav û zêdekirina hêzdariya dîktatorekî ye. Hin kesên ku pişvaniya her cüreyên civînên aştiyane dikin hene. Papa Francis jî di nav wan da ye. Nelle ultime ore Li yekem çend demê jmêran me nimuneka baş ya çanda pêşwaziyê li Kurya Bakur dît. Digel dua wekû nîşaneka giring bû pêngavên beyniyên aştiye. Ne tenê li nêvgirava Kurya lê bû tevaya cîhanê. Roja yekşemê Trump û yekem serokê Amerîkî yê ku gava xwe cara ewil avêtiye ser axa Koreya Bakur. Pişre wî diyar kir ku danûstandinên navokî yên navbera Washington û Pyongyangê ku sekinî bû ew ê bidome.